Welatê min Serhedê bi tarîfan, bi medh û seneyan, bi salixdayînan mirov nikare xweşbûnê wî xilas bike. Yanî dirêj dirêj ku ez behsa Gurmava Mûradiya yê bêgiriyê ji we re bikim, hûn ê bêjin tenê ev e, nexêr tenê ne ev e. Dengên wek Firat Çakan jî heye, mamoste Firat li ser wî kevneşopiya Serhedê ye jî bi rastî. Tê gazî Kurda bikî ji bo Sûlava Mûradiyê yanî Gurmava Mûradiyê. Ez dixwazim bira miletê me tev werin, vira bibînin, vira cikî xweş e, bi zozanê xwe, avê xwe, bi geliyê xwe yanî gelek cikî baş e. Lê însanê me hê lê guhdar nîne, nedîtine. Ez dixwazim. Mesela Firat can, Antalyayê jî şelalekî bi vê rengî, gurmavekî bi vê rengî heye. Rast e. Lê texmîna te kurdekî ku were li vê derê, li ser vê şelalê ji xwe re goştê xwe çêke, çayekê vexwe, Li vir bêhna xwe bide tehtîla xwe bike çiqas ji yê Antalyayê xweştir e ez benî. Li wir gelek xweştir e. Vira dest nakeve. Vira xweş e em lê xweyî dekevin. Ê baş e me haqasa medh û senayê Muradiyeyê bêgirî kir îca bila Firat Çakan ji me re stranekî li ser bêgiriyê bêje. Li ber vê xweşbûyîna xwezayê, li ber vê gurmavê, li ber vê sûlava Muradiyeyê ku di çavê cîhanê de, di çavê dinyayê de gelekî cihekî navdar e. Ax bar girî wax bar girî Ser te girtîn ewrîn tarî Ax bar girî wax bar girî Ser te girtîn ewrîn tarî Axa tene hate çaldin Zarok bê kes dayî gidigrî Axa tene hate çaldin Zarok bê kes dayî gidigrî. Pirekî di ser vê çemê de hatiye çêkirin ji aliyek de wiha werezekî hesin pê de kirine wiha li ser texte ne bi rastî wextê ku meriv derbas dibe diçe wiha hindekî ditirse jî wiha dileqe bêguman wiha mirov li binê xwe jî dinêre o wela bilind e gelek bilind e jî nizam hûn dibînin. Ji ber wî oha mirov pê aciz dibe. Aha. We we pirê oha dileqan da bavo ziravê me xetiya. Na wela ha gencê me îsa dikir ew em eylemiş dike. Ez bêm qey kekê min zêde hejan ji ber ku. Navê te xêr? Hayrettin. Kekê Hayrettin tu kurmancî nizanî? Valla kurmancım kurmancı nizanim. Ben Antalya'da oturuyorum. Buraya gezmeye gelmişim. Erdîs. Ya xelq çûye. Ama ben hayır ben orada doğma büyüme benim orada. Xelq çûye Avrupa'ya kurmancıya Benim aslım buralıdır ama konuşamıyoruz. Yani ben çok seviyorum. Evet. Anlıyorum. Nasılsın, iyi misin, nereye gidiyorsun? Bazılarını ben çeviremiyorum. Çend sal e tu çûyî Antalya'ya? Ee, 35 yıldır. Dibe 35 sal ez çûme Antalya'ya. Min kurmancî ji bîr kiriye. Ha! Ha! Şimdi önemli olan Ya. dil değil. Önemli olan ırkını sevmektir. Tamam, tamam, tamam. Ez tiştek din bêjim te re. Wisa dilê wî dikele dibê ez dixwazim Kurdî biaxivim. Ez ji Kurdîtiya xwe jî hez dikim. Mukrî ye. Mukrî yanî eşîrekê ku li aliyê Rojhilatê Kurdistanê jî heye. Kekê min hevalê te wiha ewil pirê hejand û niha jî Kurdîtiya xwe hejand. Erê wele erê. Jê hez dikiya na? Na tabii ne demek. Abi di maşallah Kürtlük o kadar savundu ki köprüyü bile salladı. Hepsi Kürtçe konuşuyor. Ben de diyorum ne anlatıyorsunuz bana söylüyor. Bana diyorlar öğren. E diyorum alıştırın öğreneyim. Bir günde olmuyor yani. Vallahi Hürmet ederim. Mêvanê te şirîn e lê îja inşallah çi hat el vire bi zorî pê re Kurdî xeber de inşallah. Ser çavê me emanetê Xwedê be. Ser serê min emanetê Xwedê xêre dî. Umra te xêrê be. Me got navê vî çi ye vê orteyê? Navê orteyê Özgür. Özgür. Özgür ew porê te çiqar rûn de maşallah te li ku derê çêkiriye? Berberê. Ê heqê wan tune te bidine ber sîlan niha. Ev çi por e? Ha? Lew nerin orijinal ha. Orijinal. Eva boyaxe çi ye Özgür? He boyadır. Boyaxe he. Rind e yan na? Valla bence rind nîne. Mesela tu sakî tê bavê te li te nexe yan na? Alê me bikuşt. Ji bajaroka Erdîşê dema ku hûn ber bi bajarê Wanê yanî navenda bajarê Wanê ve diçin, aliyekî we behr e, aliyekî we behra Wanê û li aliyekî jî di vê demsalê de gola Xaşxaşkan e. Xaşxaşk ev kulîlkê sor in ku wiha di nav zeviyan de ji ber xwe ve wiha çêdibin û serî heye binî tine. Nizanim li herêmê me yê Kurdistanê din çi ji vê kulîlkê re tê gotin lê ev li Serhedê wek xaşxaşk e. Xaşxaşk sist e, nazik e, narîn e, piştî wiha pelê xwe diweşîne û tovê xwe direşîne erdê. Salekî di ser de derbas dibe dîsa di heman tangê de ev dîmenên xweş dertêne pêşberî me. Bavo hinek hene heta 12 û yekê nîvro radizên paşî vekî başî xwarine û maşallah zik temam e û tu îşekî karekî nakin dibêjin ax em çiqa birçî bûn em çiqa tî bûn û ax û ax tu xwedê heqê wan heye wisa bêjin ne wallah heqê wan tune ne yanî kengî ku ez gihiştime vê qenaetê piştî ku min van paleyên Li gundê Qozilcaya ya Erdîşa Wanê dît û bîna wan bi sedan û bi hezaran jî hene miheqeq ser erde hinek giya giya didirûn hinekî aşêv dikin hinekî gelberî dikin hinekî paletî dikin hinekî rêncberî dikin û bi vî re jî rojî dikirin. Ev e çend saet e tu li vê derê dixebitî? Sibê em heşta başlamişî hetanî şeş e. Tu ji heşta xebitî heta vê ca vê saetê? Belê. Hema hema yanî êdî teqrîben ber bangê. Em êskî fitarê em diçine mala xwe. Tu tîna bî em? Na çok şükür Xwedê xwetê dize. Te Xwedê tîna bî. Em rastî ji hev. Welle dibêjim. Tu birçî nabî em? Na. Xwedê qiyametê Wey seheta te xweş maşallah. Quweta te li cî ye yanî. Wellahî zend û bendê wî yanî destê destê rêncberî ye destê xebatê ye destê ew kê ye Xwedê quweta te bide. Eşte eşte rojiya te rojiye ha. Rojiya te rojiye rojiya van rojiye. Îja ew ê ku xwe ew dikin Hinekî nexweş hene mesela nikarin rojiyê bigirin. Yê ku min got yanî ew tîpê ku heta sê heta sê çara ji xwe radizên di malê de tu îş û karekî nakin ja belayê xwe li wan dide ya ev çima rojiyê nagirin? Şerma eyb e. Rojiya ku wek win digirin yanî rojiya heta sê çara razê û ji xwe re rabe û tu karekî û şixulekî neke û û paşîva xwe bike û şîva xwe bike. Ez dikarim çar pênc me li ser hev bigirim. Rast e yan na? Rast e abi. Zehmet e yan na rojiya we? Tabii zehmet e, bê zehmet dibe. Erê. Bê zehmet dibe. Tav binê tavê de em dixebitin. Sibê zû saet heşta radibin hetanî fitarê. Erê. İlla kî me ev birçî dibe, me ev tîj dibe, zehmetî î pê pir e. Erê. Em tu bêjî wala ez min xwe bersiyek dirêj kirî heta êvar nîne. Tu dibînî destê me de çape nava xuliyê de gel heta êvarê em dixebitin. Erê xwedê. Peki Xêra rojiya te zêde ya nêwan te. Xwedê ew balî te teala dî ew zane Xwedê teala zane. Bija Xwedê te dibînî. Belkî heta wê xwe dirêj dike êvarî fitara ve dike rojê belkî ya me çêtir be. Bija Xwedê Xwedê te dibînî. Em gazî dikin. Halê me dibînî. Em hema sade gazî dikin. Xwedê qeweta we bide. Gundê Qozilca gundekî xweş e û erda wî jî gelekî ji bo tametêz û bîber û balîcan û fasûla Gelekî erdekî baş e eger ku av av heye ava heye yan na? Av çawa ye durma av çawa ye bira? Baş abi av pir e. Av pir e min besa avê kir te devê xwe wiha kir ne? Wala av çakê av sontaş hene me sontaş lê dane. Sontaş da av dide. Lêvê lêvê te ziwa biye hema hema. Wala got sekerat e. Hinav bazar û sûka Wanê gelek qelebalix e, gelek îzdîhamekî zêde heye. Lê belê vê bêjim ku di vê îzdîhamê de Heger deh kes tu bijimêrî, ji vê deh kesê ancax du kesê wî yan jî sê kesê wî xelkê Wanê ne yan jî Kurdê Bakur in. Ji ber ku xelkê hem yê Rojhilat hem jî yê Îranê yanî giranî yê Îranê têne vê derê danûstandina xwe dikin, cil û bergê xwe distînin, lîbasa distînin, li bajarê Wanê peyase dikin. Gelo çima hatine di vê demsalê de hatine bajarê Wanê? Ji ber ku salvegera Yet Humeynî ye. Tatîla xwe li vê derê derbas dikin. Ne tenê di salvegera mirina Humeynî de her wisa di Newroza de, di şahiya de, di etleyên wan ên. Ku wiha deh roj 15 roj berdewam dike. Em bêjin dikarin bêjin hema wan nifûsa wî dibe du qat. Sala wext du milyonan zêdetir xelkên Îranê tên bajarê Wanê. Her çend li bajarê Wanê hema hema êdî berbang be jî wan lê dinirin ku nav bazarê Wanê bi xelkê Îranê tije bûne û hê jî ew li nav bazara Wanê peyase dikin. Yanî li nav gelek bajarên Bakurê Kurdistanê geriyam lê belê qasê Wanê piştî şîvê ku ewha qelebalix û wiha îzdîhamekî min nedîtiye bêguman herî zêde faktor faktora hatina xelkê Îranê ye ji xwe Wanî wenda bûne mesela ku qemerayê jî dibînin ji xwe wenda dibin. Ca were were. Hemî Îranî ne hema ji serî heta binî xelkê Îranê ne. Dema ku bû şev hemû xelkê Wanê têne vê derê çay vedixwin. Di çaydanên semawirên ser agir de dipije li aliyekî gilgilok çêdibin, li aliyekî çay tê vexwarin. Heyat zindî ye maşallah çiqas zindî ye xelkê Wanê. Yani hewqasa bajar ez geriya min hewqasa zindîbûn li ciyekî nedît kekê min. Erê Vedî her Ramazan hema halê me vevene. Bazara İraniyan çawa ev texmîna? Baş e. Piçekê teman hema baş. Teman e. Yani hesabê perê hindik dikin. Belê belê hesaba teman dikin gelek dikin. Erê belê belê. İşa tiştekî bime nîşanê we temaşevan ezîz. Li vê derê win li tu deverê sokakê Wanê win ji bilê çaya ser agir, çaya ser dara ê pela win cîh nabînin ku xelk çay lê dixwin. Hemî ev e, ev adetekî bi nav û deng e ku xelkê Wanê piştê şîvê tên semawirê xwe dadidin. Mamo tu baş înşallah. Sabe spas. Halê te te semawirê xwe dadaye. Te maşallah av tijî kiriye. Belê. Müşteriyê te hene. Belê. Kêfa te baş e. Elhamdulillah çok şükür em keyfa me jî baş e. Navê te bi xêr? Navê min Hisên. Hisên. Hisên tu çend sal ev vê çay geriyê dikî di nav vê soqaqê de keko? Eva salekê ez dikim yalnız hevalê me pêşê dikirin eva. Ev adet e li Wanê? Ev adet e wan semawar çaye em dibêne. Çend şûşe çay diçe yanî wiha? Ya 150 200 wê Sat 150 200 wellahî gelek baş e. Te jî semawara xwe dadaye wan şirîkê hev in yan? Em şirîkî. Hûn şirîkê hev in. Tu zêde difiroşî yan ew? Na em ferq nake em eynî ne. Ez bêm xwe ew zêdetir difiroşe tu. Na. Hişê te li ser telefona Facebook, Facebook. Na walla ema ya me û heya. Lê binêrin temaşevanên ezîz piştê şîvê abû qismet gelek gelek xweş e siheta wan xweş müşterî jî li vê derê rûniştine müşteriyê me çan in durma wan çene wala te şekirek pilatekî şekir avê te devê xwe qasê min dît Erê te got hêj ku qemera nehatî ez yek bavêj me dema ser çava Remezana te bi xêr be înşallah navê te bi xêr Navê min jî Remezan e. Dema wextê ku tu bûyî Remezan di havînê de bûye, di zivistanê de bûye? Walla ew tişt me pirs nekiriye. Te ne pirs nekiriye. Kekê Remezan jî gelekî kêfxweş bûm. Silav û rêz. Belê li hemû sokakên Wanê hûn dikarin van semawirên azanên mezin bibînin. Xelk tên li vê derê çaya xwe vedixwin. Sohbetên herî germ li vê derê çêdibe. Çi xort, çi pîremêr, çi kalemêr hemû her kes li vê derê ye û li tehma vê çayê dinihêre. Yanî bila di bîra we de be. Nebêjin tenê Remezan, piştê Remezanê jî ev çand li bajarê Wanê heye.